Berî ola îslamî, ola kurda zerediştî û êzîdî bûn. Îca bi dû de ev olên esmanî derketin, yanî semawî derketin. Wek yehûdiyet, mesîhiyet wana derketin. Ew jî derbas bûn Kurdistanê. Belê. Hana merin hin Kurd Yehûdî hene, diyaneta Yehûdî ne, hinek hin Kurd Mesîhî hene. Belê. Çilo dema Roman de Mesîhiyet derbas bû. Derbas bû di riya Ermîniya Kurdistanê de ket nav Kurda de û îmana xwe pê anî û hinek jî man Zerediştî û Êzidî ser ola xwe man. Belê. Piştî wek ola Îslamê derket ev olaya him bi hin ji Cezîra Erebî ji Mekkê fire bû ket Medînê de giya Yemen berê xwe da Şam wana bîladê Şam wana di vir de jî misilmana hêzê xwe hazir kirin. Belê mamoste. Hêzê xwe hazir kirin û berê xwe dan Iraq digo Iraq el Ecemî Iraq. Di wir de jî ji xwe cakê ketin Kurdistanê de gelek şer çêbûn meark wana çêbûn di Kurdistanê de. Taban gava dibêjim darê zorê şer çêbû yanî hin tiştirsar jî belkî misilman bûn. Bes hinika jî wilo ke îmana we pê hat û bûn misilman. Bûn misilman. Û rixmê wilo jî em nerin dîs hinik Êzîdî man, hinik Zerediştî man. Û ser Zerediştî ez beqî Umer ibn Xettab jêr gotin ku vay hinek hîn ser diyaneta xwe berê man ku amiluhum muameletel muslimîn yanî wek ê Zerediştiya. Ev qewlê Umer ibn Xettab di gelek çavkaniya de min dîtî gotiye.